Li navenda bajarê Duhokê dem baş temaşevanê hêja. Em ê vê carê li parêzgeha Duhokê behsê rewşa parêzgeha Duhokê kên. Bêguman Duhok weke deverek deverek stratejîk hevsinor digel Tirkiya digel Sûriya xwedî çendîn derezînkên sinûriyên stratejîk û li vir bêguman boriyên naftê û yên gazê li Kurdistanê û yên Kerkûkê li vir derbazî Tirkiya û bazarên cîhanê dibin. Ewa li Duhokê tête bihîstin, tête guhdarîkirin, tête dîtin, çav deverên din yên Başûrê Kurdistanê wekû pêgehê vê stratejîk giringî pê nehatiye dan. Duhok xwedî projeyên stratejîkên pêdivînî ne. Metara Duhokê çendîn sal ev metara hatiye îftîtahkirin heta nûke berê ser berekê nehatiye danan. Gelek master plan hene. Rêgabanê Duhokê wekî pêdivînî ne yanî nek wekî pêdivînî ne bigire gelek xerab min tunela Zaxo, Geliyê Zaxo ku ev yekê ji rêkên stratejîkê Îbrahîm Xelîl li Tirkiya, li Ewropa li wir kelûpel daxil dibin, bi rêya vê rêyê daxilî deverên din dibin lê 80% temam bûye. 120 metrê Hewlêrê temam bû. Pira Kobanê ya Silêmaniyê temam bû. Lê tunela Zaxo 80% temam bûye ya dî bo nayête vekirin. Gelek master planên din li Duhokê hene wekû pêwîstî girîngî pê nayête dan. Demeke de temaşevan nêje. Ez dixwazim vê zanyariyê jî bo bêjim niha Duhokê ji rûyê rûniştvana ve parêzgeha Duhokê li hemû parêzgehên din yên Herêma Kurdistanê pêtir e. Bo çi? Temet xelkê Duhokê eger pitir jî nebît aware li Duhokê ne. Nifûsa Duhokê 2,100,000 kes derbas dike. Di demekê de bi vî awayî serederî digel vê parêzgehê tête kirin. Em ê îşev li bajarê Duhokê û li qeza Zaxo jî kiyê bêguman em ê behsê rewşa Duhokê ji zardevê berpirsên Duhokê, xortên Duhokê, ew kesên ku çavdêriya rewşa Duhokê bikin bo rewş bi vî awayî ye, xwaste ku daxwazên wan çi ne gelo. Belê bo vê yekê jî Fehîm Ebdullah Serokê Civata Parêzgeha Duhokê, Endazyar Mesûm Îbrahîm Rêveberê Giştî yê Rêkûpera Avadankirin û Nîştecîkirinê li Duhokê herwiha Doktor Rêber Fetah Mamostayê Zankoyê digel me ne temaşevanê je ez serinca we jî radikêşim li Zaxo jî li wir jî kî bêguman xelkê Zaxo jî dê digel me bê îşev ew jî dê serinca xwe derbirin li Zaxo jî hind pirsgirêk hene ya herî diyar Mesela piraxanî ye, mesela tunêlê ye, mesela gelo deriyê Îbrahîm Xelîla ye, ew hemû mewarid tê de tête kirin. Borek bi vî awayî ye. Berhal em ê îşev behsê van pirsên girîng yên parêzgeha Duhokê ke em xêratnameyê van xwe dikin. Kak Fehîm em ê ji te dest pê bikin. Gelek spas bo amadebûna taban. Li Duhokê ev e tête bîstin. Çendîn sal em textiya îlamî li Duhokê dikin. Li Duhokê rewş bi vî awayî ye. Em çavê xwe jî dibînîn. Diçîne parêzgehên din jî diger rêzên me bi wan. Bo hemû deverên Kurdistanê li ewel Duhokê tête dîtin astê pêdivî ne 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 qurbanî dana xelkê Duhokê ne pêgehê stratejîkê Duhokê jî daye bû. Renge carê xêrat nava genca dikin spas bo bînerê tewê xoştivî spas bo zehmet kêşana hewe bo vêrê heştekê xuya ye va ev pêşekiya te gotî Renge hemî li ser Duhokê cêbecê dibîtin. Duhok bi xwe bi xwe renge her serdemê rijêma ya çoyî mexdûriyeteka mezin pê ve bû. Mixabin ez bêjim ser serdemê qînaxa piştî serhildanê jî weko pêdivî Pîtepêdaneka wisa pê nehatiye kirin ku em ê di xelkê parêzgeha Duhokê bi rengekê giştî yan jî devera Behdîna hest pê bikin ku li ast ew qurbaniyê di me dayîn. Ew pîtedaniya bi me hatiye kirin. Bû, bû we pîtedan pê nayê te dan. Renge eger zor bin. Eger ev keş û hewayê ku berdewam li Kurdistanê ye ew bûye du ev arêşêt ku welatî welatê me tê de derbas bû renge hemiya we kirbîtin. Sê dîtina min nebûna dadperweriyekê Eşlayê Hikmeta Herêma Kurdistanê jî hemî kabînet êk li dîf êk ez bêjim. Dereceya heşt kabîna? Jê bê bar nakem nexêr. Çunku li gor heger rêja bêjîn xwecihê parêzgeha Duhokê bîtin, pêdivî bû ev rûke Duhok li astekê dî baye. Hindî em te agehdar yanî heta pêşiya du sê saleka jî hinde hijmara berxword gel parêzgeha Duhokê dihate kirin gelek seyr bûn. Yani renge ew hijmar û serhijmêriyê gelek kevin bûbin ku hijmara parêzgeha Duhokê renge 400-500 hezarek al qelem da ber hindê jî ew budca gelek cara ya navê geşepêdana herêma hat. El ast yanî wê hejmarê wê rêjê bû. Em hemî jî zanîn. Ewa tat jî tata terxankirin bû Duhokê? Belê belê tata terxankirin bes wextê tu bêy evê rêjê bo Duhokê danî yanî tu tu çê bêjî naketin 150 xêr nake 150 jî Eş hejmara xwe cihê parêzgeha Duhokê. Başa kak Fehmi ve neticeyan dê de boyê xelkê Duhokê berpirsê bilind nebû nav hikûmetê. Em bes deqekê da vê temam. Pêdivî em ji bîr nekin jî budca geşepêdana herêmê kardaneka gelek rengvedaneka gelek gelek ya ya mezin hebû li ser avedankirina herêma. Projeyet mezin, projeyet stratîcî. Ey bû bi Duhokê nebû, wek ku pêdivî nebû. Ma min gote te, min gote te bi wan hejmara berxword gel me dihate kirin. Rengê kemtir xem yek ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê bi xwe bi xwe jî ve hebîtin tu wî warî de. Heta tê gotin şilûyê heta ew xelkê tê te tewzîfkirin daîreyê hikûmî jî Duhokê 24 sedê li ser astê herêmê 10 sedê 9 sedê qelbê tê tayînkirin. Hinde rêja bêj me te pêdivî Çine bitin nêzîkî 24 sedê ji mîlakatê hemî wezaretê hikûmeta Herêma Kurdistanê bi muesesatê xwe ve pişka Duhokê bin. Heye, ev rêje heye, ewa min gotî rast e 10 sedê zêdetir ye? Nabî te 11 sedê, 10.8 ya ya ji min ve derbas nebûye. Ev ê bi xwe bi xwe jî rengê em dirist bîn. Yanî eger tu bêy fermanberê me têra me hene. Bes. Dî parêzgehê dî. Tu parêzgehê dî, tu bêy tu bêy wê hejmarê, hejmareka êkcar êkcar ya zor e. Tu bêy rêja nisaxa bo dixtorê me, dibînî rêjeyeka gelek gelek ya xeyal ye. Hejmara rêja telebê me bo bo her mamostayekî rêjeyeka gelek gelek ya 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 ferq e ji parêzgehê dî bi rengekî ya. Em diristîn rast e. Bes ev e pare ye çî te di bazarê Teblêrê û Silêmaniyê de. Du, yanî naçê bitin tu dê çî sibahî bernameyekî li Silêmaniyê ke gelek ca me berê xwe daye gelek bernama. Dê li wêrê xwe dev zuha ken an heb lêrê. Em pêdivî veyne û ev e û ev xemsariya gel me hatiye kirin û ev e ya bûy ev e ya bûy. Gele ev e nabî te hel. Em li vêrê dîfaê ji xwe bikin yê dijî ev bikin. Ez bêjim di wextî de me perleman hebû û lîcanê perlemanî. Lîcanê perlemanî jî pêk hat bûn ji hemî layena. Tu lazim e îlacekê bînî da hîn jî serê hewa û xelkê me jî rastî xas hewa dezgayê yê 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 mîdyayî jî û û û û û siyasiya û ewa me ser xelkiyê şêwandî. Lazim e em hinde heqaîqa tibilê danîne ser Dama xilas serê xelkê Belê belê kak Fehîm mebesta me ew jî em heqaîqa bêjîn behsê wê bikin ewa heye waqeyê taban komeka datayê li ber destê me ye ez dixwazim seninca bîna re jî rabikêşim Duhokê deverên sinûriyên gel Bakurê Kurdistanê bi sedemê şerê navbera PKK û Tirkiye nêzî 300 gund bi dehan sal e li rûniştvanên wan hatîne valakirin û heta nûke jî şer heye nexweşî heye hemî jî baca ew xelkê feqîr û hejar didin bêguman. Belê kak Masûm tu weko rêveberê giştiyê rêk û pira û avadankirinê li Duhokê. Ewa tê te dîtin rêkên Duhokê ye. Gelek navê wan rêka rêka mirinê ye. Geriye za xwe her kesê dizane çi trajîde lê dirust bûne. Rêka ber dereş rojane heke rojane jî nebin heftiyê çend cara rîdanê diltezîn lê çêdibin. Gelo bû? Belê spas û spasiya wan geca dikin hazirbûna wan û hikmeta Herêma Kurdistanê yanî planek hebûye bes nabêjine te ku planeka li astê pêdivî bûye. Yanî plan gelek hene bes cêbecêkirin, praktîzekirinê. Cêbecêkirin jî yanî tu bigire ji Îbrahîm Xelîl û heta ku digihiye kelekê. Plan hebe bo cûsayitkirina wê ye di wextê xwe de. Bes yanî hindek kartêkirdin nîta nekinêş yanî ihtimale sebeb budceyê an meselen sebeba ya tenfîdê hindek ji wan proja yê dîmayî hatîn û hindek jî dîmayî natin. Kak Mesûm tu dibêje eger tunêla geliyê Zaxo sedê heştê temam bî sedê bîsta dî jî temam kem ev welata me dê wêran bî. Dehemî xelk mirî di birsa de. Nexêr. Têra vê nîne hikûmetê. Yani em em jî yani ez jî dengim jî gel dengê te ez hez kem yani ez bijim mesela. Tu berpirsekî tu berpirsekî vî kertê de. Ez berpirsim bes yani wek dabînkirina budceyî ne destê me de tu jî dizanî yani qeyraneka darayî ye. Bes ser we we daxwazî em jî me jî em gel yani peywendî layenê peywendîdar dikin em hez kin mesela hindek projeyê heyîn gelek ferin mesela wekî tunêla gelê Zaxo Wekî Sêmêl Batêl an Batêl Gelî Zaxo an Ew cadeya ku şeş salê şeş temam nebû. Belê. Belê. İbrahim Xelîl Mifraq Sihêle. Ev proje yanî gelek gelek diferin. Çunkî nûke em sehf kenê mesela mîsil ya beref rizgarbûnê ve çît û avedankirina mîsil ekîd dê kartêkirineka baş ya ya li ser herêma Kurdistanê hebî ser aborê herêmê hebî. Bes vê rewşê û dê di vê rêkê betala wê nehatiye temamkirin ev e rêko banê tu bi vî awayî ne? Vê em xwe hazir keyn. Yanî hazirkirina wê jî yanî ji ya hemiya ya fertir rêkin rêk û pir in. Yanî em hez keyn yanî hikûmeta herêma Kurdistanê Yanî planekî bo van proje dayên ev proje dîmahîk bihên yanî. Em jî yanî Madem ev hene bêguman rizgarkirina Mûsilê kompanya Zebelahî cîhanê mê çaveyan li ser Mûsilê ye. Netîceyê dagîrkirina Mûsilê ji aliyê DAIŞ'ê nêzîkî sê sala 15 milyar dolar zerar herêmê da. Dihok Mesqet Re'sê avakirina Mûsilê lê bi vê serûberî? Ez jî dibêjim vî serûberî yanî ya hazir nîne ya berhev nîne. Em hez keyn. Wata dîsan zerar e. Ekîd yanî zerareke ya gelek. Aliyê peywendîdar çi dibêjin babo? Bijin qeyran e. Qeyran çi ye? Yani ev rêkên ser vê rêkê dê bo gelek hema İbrahim Xelîl leke rojekê dahatê terxan ken gelekî ji van mişkîlê bû nimûne gelgê zaxa ken bijin çareser nabî dîna. Ekîd vija tu vê wan berpirse bêje destê wan da. Berpirsekî mişkîle ev e. Yani em berpirsekî cêbecêkirinê ne em ne berpirsê planê ne. Yani ku em em şeyin Budcekê bi wê terxan kein an plan em destê me Lê tu rêveberê giştiyê rêk û piray. Em rêveberê giştiyê rêk û pirayê cêbecêkirinê me. Yani her planeke bi me bête dabînkirin em cêbecê kein. Ekî ji wezareta yani ji encûmenî wezîran û wezareta plandanê wezareta darayî. Sadê 80 pitir sadê 80 budcê wezareta vedankirinê bû rêka rêk û pirane. Ey neşê van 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 kêşa çaresereke ku salane berdam e? Ev tu jî ey agadarî sala 2014 were plan nemaye. Ne budce maye û ne plan maye. Yani yani maye pê vî hande ku ew şu kar bike. Belê seyid. Tu zanî rast e Seydayê Mesûm jî yê heq e bê budceyî hatiye ser ser komeka ya projeyê mayne pirêve projeyê wan jî ne wekî her projeyek ye. Ne şolekê konkrîtî ye heke çar sala jî ba û baran lê bidetin deya bitin. Ew projeyê ku 80 sedê jî cê be cê bûn. Eger dirist ew nebitin rêk û pir têk çin, xas rêk, rêk têk çin. Du, ser ew rêka mirinê ya ku ya ku tu jê dibêjî, me dîvçûneka cidî ya li wê rê kirî, mueddel. Her isbu'ê wê rêkê ruhek divê. Mirî. Salane bi sedan kes bûne qurban. Qurbaniyek yanî evê me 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 gelek dîvçûna bo kirî. Belê kak Fehmi dê me ser vê. Bêjîn re ya duê ya dî bo çareseriya wê Renge Seydayê Mesûm bizand ku Encûmenê Wezîra bi heqet pêngavek havêtin bila mêjîk bêjîn bo çar yanî weko nabêjim dê bîte bedîl bes îhtîmale rêka çemey ez bêjim yê li qûnaxê dîmahiyê ye. Ez ez dê ez dê ême ser vê jî kê. Ew hîç nebitin îhtîmale kêmekê ji wê arêşê ye yanî çareser ketin. Yanî plan bî heye. Belê. Yanî berev dîmahî. Belê, belê Doktor Rêber tu hem pisporekê warê aborî jî bêguman çavatiya geşepêdana parêzgeha Duhokê. Aya di asê pêdivî de bûye aya fiilen Duhok hîç projeyeke stratejî bo Duhokê hatiye encamdan? Berêz ya li Duhokê çêbî ev e gelek cara xelkê Duhokê bi vî rengî dibêjîtin. Hewlêr û Silêmaniyê hikmetê ya bi kirî Duhokê xelkê Duhokê ya bi xwe kirî. Xudan sermal û ew dî hegeriyekî geşê Duhokê hebî jî ev e ku xudan sermala bi giştî ve kirî. Duhokê bi rengekî ya biya zehiya çi bêjîn du îdareya li Herêma Kurdistanê heyî ku layek parek bo Silêmanî çû layê dî jî Hewlêr û ji ber ku paytext bûye û Duhokê jî gelek cara wekû qezayeka Hewlêrê hatiye hejmartin. Bi nav jimareka mezin ya proja di plana de hebûye û ji kevin were em kurê Duhokê ne da tunêlekê li vî çiyayê de nû da ava Habîrî ne seda Duhokê û da rêya Hewlêr Duhokê keyn ne otoban û da rêka Zaxo ew dikeyn Me firokxane îhtîmal ev e 13 14 sal e plan bû hey. Di plana de Duhokê ya tê de hey bes bi rastî di kawdanê di geşeya aboriya Herêma Kurdistanê de heta 2013 ku pareke zor hebûye bi tenê plan hebûyne û hindek ji wan plana bi rastî dest Sedem çi bûne? Li deverên din li firokexaneyên nêvdewletiyê te 120 metrî û 100 metrî û 60 metrî û hîzam û nizam heta çiyê te bû Duhokê nebûye. Bêjme te yanî wextê Hewlêr paytexta Herêma Kurdistanê bît ekîd riyê geşê Hewlêrê pitir nîşa xelkî didetin riyê geşê Kurdistanê. Wextê yanî dayê rastgo bim wextê berî firokxane Hewlêrê bête vekirin em hemî zanin îhtîmam Duhokê pitir bû ji wextê ku piştî firokxane Hewlêrê hatiye vekirin. Çimkî jimareke mezin ya xelkê biyanî rêya Hewlêr û Silêmaniyê tu Zaxo û Duhokê re derbas bû. Ji ber hindê jî ew îhtîmama hingê bi Duhokê dihate dan îhtîmalan pitir bû ji ya vê gavê. Lewma jî yanî pitir ya ji min ve hikmeta herêmê viya ye riyê herêmê rêka Hewlêrê da nîşa bidetin û Duhokê ew senga xwe ya wextekî ku rêya nêvdewletî ya Hewlêrê û Silêmaniyê di vêrê re çûb nebûye xelkek êdî ji Hewlêrê difirît û yê li Hewlêrê dad detin em vê baş zanîn. Projên stratejiyên Duhokê bara pitir yê hebûyne di plana hikmetê de hebûyne bes hemî piş eger qeyranê yan Bes merhala ser kaxezê derbas nekiriye. Belê. Merhala ser kaxezê derbas kiriye? Hindeka derbas kiriye. Yani tunela Zaxo tu dibêjî 80 sal. An bala metar. Metarê ihtimale karekê erdî de hatiye kirin. İhtimale hindek projê dî hebûyne. Êk ji wan proja cot saydê Duhok bo Amêdiyê nîveka wî heta siyaretika Tuzanê ya hatiye çêkirin. Ez bêjme te yani hindek ya dest pê kirî bes rastî çiş proje te Lê doktor tu çavdêriya vê rewşê dikey tu çavdêriya vê rewşê dikey sedem çi bû nev proje neyêne cêbecêkirin gelo? Berêz min gote te du îdareya Herêma Kurdistanê Berjewendiya aliyên siyasî yên baladest nebûye li herêmê de bû. Ez bi wî rengî nabêjim tu çawa dibêjî ez bêjim Hewlêr riyek bûye Duhokê qezayeka Hewlêrê pitir teamil gel hatiye kirin. Giringiya xetê Duhok û Hewlêrê ştî berê nema heger ştî wextekî be û hemî rêya Hewlêr û Silêmanî Duhokê re be îhtîmal ew jî bi wî rengî bi rengekê dî hat berçavkirin. Lê Bi rengekî dî ez bêjim plana hikmeta herêmê ne bo Duhokê bi tenê jî bo gişt herêma Kurdistanê di qonaxekê de wextê dest pare heyî qonaxeka ew bûye neşiyayne nezanî li kîj kertî geşeyê bikin. Bi zaf kir li hemî kertê enê em zanîn piştevaniya kertê çandinê kir, piştevaniya kertê pîşesaziyê kir, piştevaniya kertê geşt û gozarê kir, piştevaniya kertê bazirganiyê kir, piştevaniya kertê yanî kertê ji hemiya pitir fayde welgirtî ji piştevaniya hikmetê kertê akincîbûnê bû. Yanî qanûna weberhênanê dema derketî li 2006ê Kertê pê hatiye vejandin kertê akincîbûnê bû ew jî dîsa bû tabiî kertê taybet zêdetir Belê belê doktor kertê akincîbûnê jî bêguman zortirîn be weberhêna tê de hate kirin bes nûke jî 300 hezar kirêçî yê di Kurdistanê de ye. Belê temaşevanên je bizanî Zaxo çi rewş e hevkarê min Îslam Zaxoyî li Zaxo digel me Îslam dem baş tu li nava xelkê Zaxo dayî gelo Zaxoyî çi dibêjin sebaretî rew taybetî rewşa rêk û pira ku li Zaxo ez barim serinc li ser vê yekê heye. Piraxanî heye. Pira delal heye ew jî hinde diarife dibêjin. Belê em gel teyne. Belê ekar demê we baş bitin. Diyar e wekî pêşîn ji te amaje pê kir. Hejmareka projeyên helawîstî pirsgirêkên gîrûbînê li ser hey li sinorê devera Zaxo hene. Ji wan jî Cotsaîdê mabeyna Dihok û Zaxo, dîsan tunêla Zaxo, dîsan overpasa deriyê derwazeya Zaxo, cadeya Birayîm Xelîl, pira Xanî ku pirsgirêka wê gehiştiye wî radeyî heta ku Serokê Herêma Kurdistanê ji seredana ser vê pirê kiriye heta ku pirsgirêka wê çareser bî. Lê îro Dadgeha Zaxo biryarek daye li ser êklayîkirina wî projeyî ku tu aliyên tometbar tê de nebûyîne ev çend jî bûye cihê nîgeraniyê li dev hejmareka zor a xelkê Zaxo. Zêdetir hind genc, hind hevalên Zaxo li cem min in. Min divê di vê pirsê arasteyî wan bikim. Weke gencekî Zaxo kak Ekrem te çi têbînî, çi gile û gazinde li ser projeyên devera Zaxo hilawîstî mayî wan her ji projeyên akincîbûnê, rêge û ban, pira bi taybet bêjin tunêla geliyê Zaxo bi awayekî giştî. Belê her projeyê hatiye dest avêtin li Zaxo bê tekin çi projeyeke stratejî bi çi ne stratejî bit hewawîstê maye. Her wekî te amaje bi çendîn to projeyên stratejiyên Zaxo kir. Min divêt behsê tonêla geliyê Zaxo bikim carê demê dest avêtî vê tonêlê bihête bit rêkek bit ku rêka geliyê mirinê dê bikite rêka aştiyê wekî em xelkê Zaxo bi xwe me ev hêviye hey lê çend sal derbas bûne heta nûke tonêla Zaxo her dihête gotin xilas nebîye. Digel wê çendê jî projeyên dîtir heta ne projeyên stratejî cadê nava Zaxo jî Bo nimûne ji cada ji dadgeha kevin berev bêdarê cadek hin xerab e ku nava bajêrê de rojane eger trombêl welatiyan ziyan dikevtê. Ji bilî projeyên têter nîşankirina pira delalê ye ku wekû bijîn êk ji wan cihên Zaxo ye ku xelk ji cihên dîr û ji dervê cîhanê ji dervê herêmê jî tê seredanê bo diketin. Digel wê çendê jî. Projeyê Akincî hene ku çend sal e her kes nîne sehbetê ser bike, kes nîne pisyara egerê rawestana wan bike an jî gir û bîna wan e. Heta nûke projeyên biçîk jî rawestêne ka dê bila biçîk nerasta bin yê stratejî jî dîv de bîne gerê çendê ku dîv de bên. Belê kak Ekrem zor spas bi te kak Elî eger fermoyî vê dirê bizan te çi têbînî li ser projeyên Zaxo hene çi gile û gazindeyên xelkê weke gencek te Çi pêşniyar ji bo hikûmetê hene ku ev proje zî bên birêvebirin? Nexwasime pira xanî ji layê yasayî ve weke yasanasek ev biryara ku li ser hatiye dan çi têbîniyê te hene? Belê, carê wekî ji projeyê gelek giring û gazinde li ser heyn projeyê pira xanî ye ku hatiye navkirinê bi pira Metatî. Ev proje henî heta cenabê Serok Barzanî bi xwe jî li ser vî babetî rawestiyaye û daxwaz kiriye kesanên ku îhmal di vî babetî de kirî û kemterxem bêne sizadanê. Bes ev demekê de Serokê Herêmê bi xwe daxwaz kiriye kemterxem bêne sizadan û me dît biryar hat êklayîkirin û kes nehat sizadan. Gelo Belê eger tu bi dirisî temaşeyî babetê bikî desteya destpakiya herêmê bi taybet li bajêrê Zaxo cenabê Qazî Qeyser ku dadwerê vekolînê bî yê destpakiyê bi hûrî li ser vî babetî rawestiya heta ku Em li ewraqê di vekolînê temaşey bikin heta di mawên van nehêvêt ku berêzî vekolîn li ser vê babetî kirî gehişte 285 laperêt vekolînê ji bilî ku ew melefêt van pênc mutehemêt serekî di vî babetî de pêşkêş kirîn. Ev mada yasayî ji layê Desteya Destpakiya Herêmê ve pêşkêş hatiye pêşkêşkirinê di vekolînê de madeya 341 bûye. Ev mada henê bi wazihî behs li hebiskirinê dikitin ew kesên ku eger fermanber bitî yan jî kesek mukelif bite xizmeta giştî ji encamê xeletiyeka gelek mezin îhmalê çolê xwe de bikit û zerareka mezin encam biditin. Belê yanî boçûna te di vî projeyê de bêjin aliyê berjewendiya giştî zerermend bî. E dadgehê di aliyê vê biryarê de enî bêlayen bî şiya dadiyane li ser wî kar bike? Carê dadgeh dadgehê du caran ev keysa henê paş ve bir, tecîl kir. Ew bî li vê dumahîkê di vê mehê de heftî mehê hate êklakirinê ku hate îfraşkirinê ev babetê henê. Ji ber ku unsurê cezayî dadwerî amaje pê da di vê keysa henê de nîne. Lê ew bi xwe ya dirist desteya destpakiyê giringî li ser unsurê cezayî dayî bî ku tê de heye û diviya ba ev kesanên tometbar hatibane sizadanê li dîf wê madê ku madeya 341 e. Lê heta nûke babet nehatiye temîzkirinê. Em daxwazê dikin desteya destpakiya herêmê bi cidî yan jî dawakarê giştî li ser vî babetê rawestitin ji ber ku berjewenda giştiya tê de hey ji ber ku pareyekî gelek hatiye pederdanê nêzîkî du milyon û 800 hezar dolarê ku ew seba serê wê ziyan berjewenda giştî keftiye lewra geleka fere ev keysa henê ev dawe careka dî bête temîzkirinê pêdaçûneka gelek gelek giringtir di vî babetî de bête kirinê. Zor spas kak Adil. Kak Hekar gencekî dî li dev min e kak Farûq. Bizan te çi têbînî çê serinc li ser encamnedana van projeyan bêjin gîrobîn û birêvemana wan hene. Nexasim rêgewban ku îro xelkê Zaxo gelek bêzar bûye berdem hatin û çûnê. Belê, min divêt ez ji wê dest pê kim her ev roj spêdê ez ê ji Doyikê berev Zaxo hatîm di rêya navbera Zaxo Doyikê de li pêşiya min otomobîlek wergeriyaye dîsan cama otomobîla min xwe jî şikestiye anku ev e amaje ne bondê ku gîrobîna van cure projeyan rasterast kartêkirin ser jiyana welatiyan heye anku zerermendên Zerermend herî zerermend texa hawlatiyan û dîsan min divêt ez bibêjim rastî komeka projan Zaxo ku nûke de gîro bûne anku wekî pêdivî kar ser nayê dikirin wek pêdivî lerên xemsar an evên ku bûne egerên gîro bûna wan hem bo feşel înana wan yan jî bi her egerekê din bin icraatên pêdivî gel wan nehatine kirin me komeka nimûna li Zaxo hene ku demên borî de projeyên wan şikestin. Înane piştî hingê layanên hikûmî bi xwe bi erkê çêkirina wan projeyan re bîne û dîsan hewlatiyên Zaxo li benda wê çendê bîne ku ew ên xemsarî di wan projeyan de kirî layanên pewendîdar an ku em bêjin dadgeh. Ji lanê yasayî ve rola xwe bibîne. Heta vê gavê jî em ê li benda wê çendê ne ku bigihin wek pêdivî yan bêne xiramekirin yan jî sizayê werbigirin lê me ev çende nedît. Mixabin. Min divê divê jî bêjim li Zaxo ne bi tenê proje gîro dibin. Bi rastî jî gelek ji wan şikestin înan e û yê herî berçav in jî. Ez bi şerm dibînim. Bo nimûne projeyekî wek Pira Delal Koçmeyê nûjenkirina wê gelek nemaye lê rojane bigire dehan heta sedan kesan geştyarên navxwe biyanî jî seredana projeyekî vî rengî dikin. Eger hikûmet yan ji hindek kes xwe li Zaxo yan proje wê nekin berpirsyar lê wek Zaxoyî yan kesên dewlemendên Zaxo xwe pêçidibin çend milyon dînarekan bo projeyekî vî rengî terxan bikin yan jî ew projeyên ku rojane hewlatî qurbaniyê tê de bidin hindek ji wan gelek biçîk in jî lê Bi jiyana rojane welatiyan ve girêdayîne. Mixabin heta nûke ewa çaverêkirî yan jî eva ku bo Zaxo hatiye kirin ast ast û daxwaziya welatiyan de nebûye. Zor spas kak Yaran. Belê kak Hekar li dawiyê min divê amaje bi sêbesêyekê bidim. Yekî ji wan a Overpasa derwazeya Zaxo bûye ku heya di maweyê gîrobîna wê de sê kes jê ketîne û giyanê xwe ji dest daye. Pira Xanî sê nav lê hatîne kirin, Pira Metatî, Pira Asinî, Pira Xanî û sê car hatiye rakirin û hatiye deynan jî hîna heta vê gavê jî ku me amaje ji pê kir Serokê Herêmê jî hatiye ser vî projeyê hîna xelkê hatinoçon ser nekiriye. Ev ew deyan nimûneyên dî yên ku îro di biyavê Belê Îslam spas bo te û mêvanên te serinca we geşt. Spas. Hevkarê min Îslam Zaxoyî û hevkarê tî li bajarê Zaxo temaşevanê jad gel me bûn. Belê Kak Fehîm tu wekû serokê civata parêzgeha Duhokê bêguman civata parêzgeha Duhokê weke parlemanê meheliyê evê parêzgehê ye çavdêriya van hemû projan û van hemû sekteran dike. Tu dibînî xelkî gileyê ku ev proje têne bi nîvberokirin ev projeya ku pêdivî nayêne. Bo nimûne pirek Zaxo ve çend cara kefta tavê de çêkir û dikevt. Parê wê jî xist ser hisêba berîka xelkê budcê giştî tête terxankirin bû. Zanî carê em ji bîr nekin ew ê pirê pira xanî xelkê Zaxoyê bêzar kirî. Yanî xelkek rastî tu bajêrî bike du du parçe û rêka bi sed mitra tu şeş heft kîlometreka û îzdîhamek wextî yanî xwedê xwedê harîkarê xelkê wa bite. Xoşbextane yanî cenabê serokî biryar da ku çî halê bitin û her çi zîtir jî kar tê de bête kirin. Ew pir bête çareserkirin bo hindê ku xelkê Zaxo yê yê şerefmend ji wê yanî boye qurbanî rastî xeletiyeke. Overpasa Zaxo jî keve sê kesê da. Ez wê jî dême ser wê jî. Yê boye qurbaniya ya ya hinde xeletiya pêdiviye jî tawanbarê wê cidî jî li ser rast. We dîv çûn bo kirine we çi kêz dane dadgehê? Du overpasa Zaxo nizanim heta nûke îhtîmale heta ew xelkê Yê ku pêdivî ye bête qerebûkirin ya ji min ve hêşta arê şewa ji ya hilawîstiye. Kak Fehîm, tu dibêjî kes kemterxe bû, nev kemterxe bû, me da înzan dek tawanbar e ku tu dibêjî we keysê ton dana dadgehê we dîvçûn bû kiriye? Belê he ya hatiye kirin, dîvçûneka cidî jî hatiye kirin. Rastî Dadgehê bi rengekê bê alî di berjewendiya xelkê de vekilay kiriye? Zanî berî berî em yanî kevîne karî ev ev arêşe hebûye û Kompanyê Lê nahî berpirsin. Yê di bispor, yê di gazî kirîn bo hindê ku elet û û kemtirxemî kanê ji kê ye karê li ser hatiye kirin. Bes rastî em çaverê ne ku encam bigehin jî. Bo vê jî bi cidî wextê cenabê serokî li hinda rawstîtin û dîvçonê biketin me hewîne. Ya dî heqet ez bi xwe arêşa Zaxo di êk ew da kom dike me ve. Zaxo heqe we Ya dirist ew bû bibaye îdareyeka serbixwe. Îdareyeka serbixwe heqekê gele gelekê rewa yê xelkê Zaxo Zaxo bûye. Çunku eger êkemîn nebîtin duwemîn kevintirîn qezaya îhtîmale li ser astê Iraqê. Belê, belê. Yanî bo ez nizanim em jî. Kak Fehîm, em behsê Amediyê jî bikin, em behsê ya Akirê jî bikin, Ez behsê Zaxo dikim. Zanî bo çî? Zaxo ez min ne ku ew ez ferq û cudayekê bikim an tagîriyekê bikim an ewekê bikim ne. Bes heq bo hîç nebaye li Behdîna, Zaxo renge ji qezayê me yê dî mueheltir bûyî bo bibaye îdareyeka serbixwe bo. Ez nabêjim a ku mucameleyek bo. Eve pirseka dî ye, eve pirseka dî ye. Nexêr ne, ya pirs dê vê girê dem mesela proja û aborê Zaxo ve. Zaxo dergehê here serekî li Iraqê eger tu Faw, benderê Faw ji beye derê û yê Tirêbîl îhtîmal e mezintirîn dergehê me digel digel Ewropa û Tirkiya. Îbrahîm Xelîl e. Fealtirîn heqlêt me yê petrolê Zaxo ye. Ya duê, boçî îdare li hindek qezayê dî bêne kirin ku nîva nîva emrê Zaxo tê Belê ev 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 serinc ev babetekî diye. Belê rast e care ka rast e ka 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 ka. Mêvanên min gelekî kak vê belê. Baş e. Zanî wextê Zaxo jî bîte îdareyeka serbixwe 12 mudîr am dê hebin. Budceyeka xas dê hebitin. Ne diketine ev Ey Amêdiyê jî bîtê, Akirê jî bîtê, Şêxan jî bîtê. Ne ne ne. Elleqel Heqê Akirê jî niye binimine. Elleq çi nebaye mantaqa mantaqa Behdîna da îdareyeka serbixwe me jî hebaye. Berhal ev ev pirsekê diye em ê çîne defindek yeke bi kurtî serinca xwe kerem ke. Bi şêwekî giştî yanî xizmetguzarî bajarê Duhokê nehatine kirin. Bo nû me dibêjin cada navbera Duhok Zaxo de. Ev bi çend salan çaverê ne cade bi dûmahî dibêtin nehatiye dûmahîkinan. Mamostayê gotî qeyran e. Berê qeyranê her çi proje bo Duhokê nehatine kirin. Bo qeyran bû bajarê Hewlêrê ne berî sê çar rojeke cada 120 metrî hate vekirin. Erê bo qeyran bo Hewlêrê nîne bo Duhokê ye. Rast e paytext e lê Duhok jî kêmtir nîne ji Hewlêrê. Di vê rê ez dibêjim Duhok wek bajarekî kêm endam di warê xizmetguzarê de ez wisa dibînim bo Duhokê. Belê, belê berêzekê dî me bavît. Destpêkê bi xêrana mêvanê te dikem. Bi xêrana her du sê mêvanê te dikem. Ya yekê erê de me em va pêşinyara bikin piştî bernamecê dê tiştek bo me hête kirin yan ne. Em hîvîdarî vê carê bête kirin. Ya duwê Demê ev berpirse her êk li erdekî dibîte mêvan. Eger nêzîkê devê xwe kêmayekî Her berpirsekê li cihekî bîte mêvan dê xweş orîşê revînît. Her êk dê xweş orîşê revînît. Erê demê hîn neşin çi kar bikem bû me. Lê eger arîşe lê malê çaxwe lê Arîşa mişe ye. Arîşeyê heyn. Heger arîşe nebûn te bernamec net çêdikir ser arîşê dihûkê. Her projeyekê tê de danan, dîrase me kes nîne dîrasetekê bike de beriya ew proje bihê de danan, cadeyê tê de çêkirin, heyvek bi ser ve naçêt ew cade xerab bîtin. Belê, belê, spas. Heger bi kurtî ew berêzê. Xêr hatina mêvanê te dikem. Rastî Berdewam behsê xizmetguzariya li parêzgeha Duhokê tête kirin. Lê ez dibînim berpirsê di parêzgeha Duhokê hemû cara qeyranê dikene eger ke xizmetguzarî bi vî rengî ne an jî paşve mayne. Ez dibînim eger qeyran rast e qeyranê tên, qeyranê geleke sext jî bi taybet ser parêzgeha Duhokê de derbas bûn. Ji bîr nekin şerê DAIŞ hatina rejeka zora awara ev me. Lê bi dîtina te ev e mantiqî niye ku fêlan qeyranê? Belê ya ez zanim. Qeyran vedike tu pêdaçûnekê di xwe de bikey, dubare hizir bikey tu boş tûşî qeyranê bûy. Eger çi bûn ez çawa vê qeyranê derbas kem lê piştî sê sal derbas bin ez her wê gileyê bikim bêjim wila qeyran eger in ku ez ê vî kawdanê wisa de dijîm û xizmetguzarî Eger çi heke bi kurtî? Bes min pisyarek bo Rêveberê Giştî yê Rêkopira hebû Kak Mehsûmî. Gotî plan wezaretê têne danan. Ez bêjim Rêveberiya Giştî deselatê wê zor in. Boçî heta nû ke hewe planeka wisa nedanaye. Cenabê te gelek behsî rêya ya Geliyê Zaxo kir. Bo heta nû ke rêyeka bazirganî hewe delîve nedaye weberhênerekî rêkeyeka bazirganî çêket ku seara bazirganî digel saheka tebadul tîcarî rexê Duhokê bête dirustkirin, seara mazin neyete nav seara biçûk de an jî medenî de û neyete nav senterê parêzgehê de. We hizir vî projeyê kiriye Belê, gelek gelek spas, gelek spas. Eger yekê dî kê bi me derfeta dîmayekê me ye hey? Belê. Rastî bi xêra namê van hatiyey. Daymen Heker rabî ji ber ku da kamîre. Berpirsê me dên bêjin qeyran e baş e aye bo va proja berî qeyranê bi tiştek bo Duhokê hatiye kirin. Eger bir muqabil hindê bêne Duhok parêzgeha Duhokê beramber hemî tişta bi rêja êkê têtin. Yanî Serkeftinê bi geşekirinê? Hemî biwara de yanî biwarê biwarê em diçine geşt û guzarê parêzgeha Duhokê yanî taradekî newekiyê diye ev çav dane nebiye heta berî qeyranê jî. Nizba şehîda Duhokê ya yekê ye. Yanî aye çi proje serinca min ew e yanî ev proje têne kirin tenê da gencê Duhokê jî meselen firokxana Duhokê bê tevdîkirin bi sedahan genc dê dê lê kar kin dê helêt karî mişe bin. Aye berî qeyranê jî projeyekê stratejî bo Duhokê hatiye dan. Belê. Belê spas. Spas kak Mesûm. Bara pitirê serinc bo te hebûn. Mesela rêka ez barim te haş pisyarê wan bû. Hekê ji bîra temam. Belê. Belê. Spasiya wan dikim ser wan pirsiyarê wan. Rastî min ez dest bi kar bûm di qeyranê de yanî ev saleke bi ser dest bi kar bûna bû wek rêveberî giştî bes wekî dî ez dê behs kem wek ez endazyarek yanî. Yanî sala 2005ê dîzayna highway ji Îbrahîm Xelîl heta Hewlêra paytext hate çêkirin û kompanyeke biyanî dîzayneka ya rêk û pêk ya çêkirî. Û ji 2005 heta nûke yanî ev xwe ev e projeyekî stratejî ye. Yanî Lê 2014 ev mesela mûçe hat ke pêş bû heta nûke 2005 gelek. Ez ez dibijim te yanî bija ew bijî ez hez kim tu bija bijî ka kî kem te. Axir bû sebeb çi ne tu yê hat ke vê rêveberatiyê yanî kak Mesûm ez hez kim caba xelkî bide yanî tu hat ke vê rêveberatiyê sebeb çi ne? Ew ê di berî te li vêrê kêm terxan bûne, hikûmet kêm terxan bûye, Kî kêm terxan bûye bû? Ez bînim zanî yanî xedrek û Ji ber ku berpirsiyaretî dê bû de vegereke cidî nebêje yanî navê dan kes nebêje. Bila diyar bin. Xedrek û xubneka mezin li parêzgeha Dûwikê hatiye kirinê. Şilayekê. Yanî dirêjtirîn rêkên serekî ber parêzgeha Dûwikê dikevin û kêmtirîn bûdce bûdcê parêzgeha Dûwikê ye. Yanî xwe berî qeyranê jî Dûwik ya di qeyranê de bû. Yanî berî qeyranê yanî mefrûd e ew rêkên serekî li ser bûdca giştî bin ya herêmê. Yanî projeyê stratejî ne. Bes ev tişte nehatiye kirinê. Dije ew ki nehatiye kirinê kî berpirs e bila yanî Lê na tu eker ma ku ê girtû bêjî tu ku bêguman ev rêveberatiya ji layê ê girtû hatiye wergirtin ê girtû jî digel partî îdara parêzgeha Duhokê bi rêve dibe tu hîn hikûmetê jî de beşdar in. Enî sedem çi ye? Her kesekê û balê texê te pişt kesekê dî. Hel çi ye ne wisa bît? Ez bînim sistayeka planê yanî ya ku hevkarê min rêberî gotî yanî Plan yani viya mesela hindek sekterê serekî yani piştevaniya wan sektera hat bikinê ew ê fer. Ne hema piştevaniya hemî sektera hat bikinê ku hemî sekter jî mane mane nîftimam mane birêve yani çi sekter ne şune serî. Yani rast e mesela sekterê niştecêkê gelekî yani faydeyê jî vê çendê kirî bes ew jî neçûye serî. Yani te gotî mesela Ew pirsa qadî ye sekterê niştecêkirinê me bernameyê Bes yani yani sebiyatê xwe tê belê. Ev proje highway heta nûke yani طبعا encûmenî wezîran û wezareta plandanê wezareta darê ew pê manî ne ku denef weberhênerekê an li ser budca giştî çêken. Xelkê hayo ev nayo xelkî tunela zaxo bête vekirin rêka mîsil bête çêkirin ev rêka bar deraj bête çêkirin henî dê bû vê çi ken henî we çi plan heye planek ku bête cîbecîkirin bes. Yani piraniya projeyên rêveberê giştî ya Rêkopira sala 2011 û 12 û 13 dest pê kirî yani. Tewqît zemenî heye. Budce li ber destê we de ev rêket ku xelk tê dat bîte qurbanî Nexêr hiç bu ez bijme te hiç budceyek nîne. Tewa te me nîne. Heke hosa bîne vija illa baş bibî. Îtir reka mirinê her nuke çi budce ber dest nîne. Ne bes Belê kak kak rêber te ser te serin çeye. Bi vî bi vî awayî rewşa Duhokê tu çi hat bînî? Bila em hemî tişta nekeyne stoyê qeyranê ku qeyrana hatî û bêjin ew 2005 ew ew singê em hemî çanka xwe pê veke em bêjin mane qeyran ew hemî mişkîleyê teyn. Carê qeyran bû peyda bû. Qeyran di her peyda bîtine eger DAIŞ jî nehatba, qeyran di her peyda bît heker nefes jî nehatba xwarê, qeyran di her peyda bîtine eger helaqeta me digel Bexda jî peyda nebît. Çimkî sîstemê me yê ku hikmetê dest pê kir û li ser rê ve çûy sîstemek bû piştbestin ser hindê kir hikmet hemî çap ketin. Hikmetê jî dahatê xwe hindî gelek bît bes yê mehdûd e û wextê dahat bû hikmetê jî dihat min got te li Hewlêr û Silêmaniyê dihate xerckirin ji ber hindê duhokê re nedigehişt. Ya dirist ew bû û ew e û labûd berev hindê ve biçîn. Lê doktor li Duhokê bû nimûne dahatê Îbrahîm Xelîl salê nota mûçe hemî muwazifêt Herêma Kurdistanê dabîn kir û vê gavê jî gelek mesadirê diyê giringê dahatiyê li Duhokê hey. Yê dahatê yê Duhokê yê li Duhokê heyn yê li Zaxo heyn yê li hemî erda heyn û dahatê hikmetê ew yê baş e bes tu yê hesabê bike jî te mûçe berev çendê ve Cînata eke birîne. sadê êkê vî dahatê ji terxan ken ev kêşêt ev ê esasî nane çareser kirin. Wisa nîne yanî em dibêjim sada êk ji dahatê Îbrahîm Xelîl terxan ken di hemî mişkîle hel bin. Em Ê çi bikin? Tu ez yek tişt bêjime te. Hikmet neşêtin viya kêşa hemiya helketin. Welatê pêşkeftî ev tecrûbeya hey. Hikmetê şûlê xwe yê hey û cadeyekê tu ya otobanekî ji Zaxo beye Hewlêrê beye Silêmaniyê te kompanyê teyno te yê hey dê wekû weberhênanê bo te tê daket û dê parê xwe raketin. Û dê her tirimbêleka lê siyar be dê karta xwe li otobanî det û li hemî dinya otoban pare û kertê taybet pê re dibîtin. Çi bête kin ser û şî sîstem bête guhartin ser û şî plan bêne dinyayê kareb tête kirîn li hemî dinyayê kareb nahête bexşîn. Li hemî dinyayê av tête kirîn av nahête bexşîn. Kewata çi bête kirin bo rêkopera bername vê qeyranê divê tecrûbekê nîşa hikmetê bidet û nîşa me bidetin. Şûl hikmet bila şûlê xwe biket û ku îdare kirine û proje û tiştê piseng û yê ku kertê taybet şêt birêve betin vê tehwîl bîte kertê taybet. Dayê pisyara min eger kurtê tu pisporeke ku pisporekî aborî li Duhokê bi vî awayî bî te rekê tê rêkobanê tê bi vî awayî bin ew hemû xerabiya birêvebirina evan hemû sektera ku hîn dibêjin bi vî awayî bin Pêşeroja vê parêzgehê dibe rihkî ve çi? Berêz tecrûba Elmanya tecrûba Elmanya ser wextê Hîtlerî dest pê kirî. Wextê Hîtlerî viya Elmanya ava kete ve ewil tişt otobanê xwe çêkirin ev otobanê nûke li Elmanya 70% 80 80 ew niyet Hîtlerî çêkirîn. Dema te rêk çêkirin welat hemî pêk ve tête girêdan hemî sekterê dî têne vejandin. Ji ber hindê bîdayetê jî te nehêle ez timam kem. Kerem ke. Hikmet wextê dema yan vêtin sektera pêş bêxîtin, şiyanêt madiyêt mezin pê divêtin û şiyanêt mirovayêt mezin pê divêtin û ev me li Kurdistanê nînin. Li welatêt ku tecrûbe heye ku şên welatekî pêş bêxin dê sekter ser sekter vê raçin. Dê sekterekî ava kin ew sekter dê kartikinê sekterekî Rêgaban binema. Rêgaban binemaye heke te rêgaban çêkirin dê xelkek li welatê biyanî dihêtin Rêkê divat xweş in, hatin û çûn ya xweş e, dê sekterekî dî çê tê dî dê çandin Belê, belê spas ke wata kayekî Masum mizgîniyeka nexweş da dê rewşa bi vî awayî bêt kayekî Fehîm. Bêguman wextê îdara niha hat ke wicûdê şansê we di qeyrana de îdare çêbû. Lê hîn berpirs in û rewş jî bi vî awayî ye. Gelo elinda çareserkirina vê rewşê çi ye? Kayekî Masum yê dibêjîtin bi vî awayî ye ew hemû planê tatîn 2005 heta vê gavê ser nexşê derbas nebûye. Çi bête kirin? Wala min diviya min hindek têbînî rast bijim. Yanî birader naçibitin em keşmeş mesuliyetê pirevîtin. Rastî jî em bêzar bûyn em hemî pêk ve ew gazinda bikin em jî gazinda bikin. Heker em heker em hemî tehemula cuzekê kemtir xemiyê nekeyn weza eve nedin. Ca berî me jî. Qeyran qeyran em bo bo heqetek em lazim e jê nerevîn. Du, Lazim em hemî tişta jî cemaet fî sifrê nekeyn. Nexêr projeyê dihatine ew kirin. Hewe gelek behsê xizmetguzariya kir. Ez bawer dikim parêzgeha Duhokê bi hemî qezayê dixwe ve. Renge ji her sê parêzgeh her du parêzgehan her sê ka çimku Helepçe jî kom silav bo bo we jî me rêza bo hey. Ma xizmetguzarî av ne binyatê êk ji xizmetguzariyê tere baş e. Baştirîn projeyê avê yê li sinorê parêzgeha Dihokê bûyîne. Her şiyê Dihokê bigire, yê Zaxo bigire, yê Akirê li Qûynaxê dixwe, yê Dîmahiyê, yê Amêdiyê li Qûynaxê û ev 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 e projeyê heqîqet jî ket yê stratejî ne. Du Zaxo ya tu çê bêjî ya bê misteşfa bû. Bes tu ke jî nahiyê te cihê te 50,000 kesê tê de doktorek nîne. Hani Doktor ew mewzueke diye dêm bêjim bes. Babetê berfireh bes em ser rêka kak fehim rêka vana. Bêy meselen vekirina misteşfaka 400 textîl Zaxo arêşeka mezin ya Zaxo ew kirev ve. Babetê rêja ya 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 doktora tesewurê bike par û pêrar teîn nekirîne keçî me Yani mezintirîn arêşet hejmara doktora da heya. Babetê me ser rêkoban e. Bo nimûne ev ev rewşa barreka bi vî awayî ye. Baş ez bijim. Xwezî Seydayê Mesûm bi hinde erqama ve hatbaye. Yani erqam îna bane kat xîlal van çend salê çûyî de çend sed kîlo an çend hezar kîlometrê yê cadê derekî hatîne ew kirin. Yê daxilî çend hatîne çê. We nebitin jî em her tiştekî hema Yani min evê ez bime berdevkê hikmetê û ewê bike me ve bes rastî em Tu aliyê peywendîdarî, tu aliyê peywendîdarî. Ez peywendîdarim bes min evê tin ez ji pêş hikmetê ve baxivim. Ya dî yani lazim em wê rastiyê bêjîn dergehê serekî yê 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 Kurdistanê eger Brahîm Xelîl bîtin pêdiviye hikmeta Herêma Kurdistanê serbudca wezaretê dixwêt manî otobanekî ji dergehê Îbrahîm Xelîl ji nuqta ya êkî heta digehîte Silêmaniyê û çîtin evel serbudca xwe ya merkezî ev ne mesûliyeta bes bajêrê Duhokê ye. Ev tirêle û ew hemî em hemî nebû me ne tê. Bes hîn berpirsyar in Duhokê. We deng we dengê xwe dengê xelkê Duhokê gihandiye? Deng deng me her dengê xwe yê bilind kirî. Çi meclis jî nemayîne me. Bo bersiv nebû, nebû ku pêdivî nebûne, astê daxwaziyê de nehatine. Xweda jî hema bêjim qeyran e. Dih, sanayî xilas, min jî ew ê xwe pê vekir. Qeyran qeyran e, heqet lazim e em bêjîn. Yani ne ku ew e jî bes bes naçê bitin bêînsafiye jî em her tiştekî yani zerbî Lê kak Fehîm, hemî dinyayê wextê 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 cade dek cade te behsê cada ew ê dî kir yanî hemî gava hadîse û xelk bîte qurbanî baş e van çend sed mîtra çêken babo. Ê çê dikin. Ya çemey ve bîtin pitir seyarê biçîk yê dibine zehiye. Yê çê dikin û ez bêjim li qûnaxa dîmahiyê ye. Tesawira min nêzîkî 500 milyon dînarek ya ji min ve bo hatine terxankirin. Îhtîmal e dê welê tin seyarê biçîk dê dê barsivike kevî tê. Eger wez'ê yê başîkê jî vî dest û darî pîçekê wekû menteqeyeka eskerî jê derkevîtin, berê tirêla bikevîte wê bes gel hindê jî xwe ve ne hel e. Ma rêka ber dereş û û kelekê ew rêk bo xelkê wa gunda çêkiribû. Rêka gundan e. Ne rêkeka bîte xetekê dewlî tirêlêt mezin êk dîfêkê ve bêto biçitin. Ev e mesûliyeta yanî wezaretê maniyet hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Lê wan wezareta rêveberatiyê giştî yê Têlemû parêzgeha ev rêveberatke van kara bi rêve dibin. We çavderiya van rêveberatke kiriye? Ekîd me yê kirî berdewam em gel gel dawa bûyîn hev ve. Serinceyê ser ew ê diberî nûke berî kak Masûm ev ev îdara vê vê rêveberatiyê kirî. Mirov mesûliyetê ji zêdeyî taqeta yekî li ser mila nedanit. Em hemî şên gazinda bikeyn, em hem şên bikeyne herêk ji me lazim e hindî xwe tehemila mesûliyetê biket, hindî îmkaniyatê li ber dest bişêtin, baxivîtin û û û tehemila mesûliyetê biket. Belê kak spas kak Fehîm. Belê kak Mesûm dawî serinca te. Bo tu bi erqam ve nakê vêre ku kak Fehîm bêjîtin. Û raw jî ne bi vî awayî ye dibêjîtin. Min me negotiye ku çi şûl nehatiye kirinê. Bes em bêjîn meselen hinde proje ferê teyîn bêne temam kirinê ev Yani mesela ku kak Fehmî işaret pê day yani nikan reka kelek berde reş rasta rêkeka yani gelek îzdîhama ser û gele yani rêdan lê çêdibin bes ev xwe asıl da ew rêk rêka çend gundek pêk vediye ne rêka serikî bû wextî da trombêlê bar helgêt rêka bertila re çûne Hevlêrê Hevlêra paytext Ew sala 2006 ew rêkê hate çêkirinê û heta berî tîroristê DAIŞ Mîsil bigirine ve ew rêk çi arîşe ser nebû. Yanî xelkekê hatin çûne tê dikir bê Yo dî me yanî wek bedîlek bû trombêlê biçîk rêka çemey yanî xilas bû. Yani ke hatin çûne lê dikin bes ket findeyê man ew jî yanî rêka çi vê çi ya vekiriye rêk. Yo dî mesela rêk bû cû soyt kina her vî wê arîşê projeyê hatiye dîzaynkirin ji berî roviyê û heta ser pira çemê. Belê belê zor spas kak Masum. Belê temaşevanên ca bi guman gerrêzî me bo hemû parêzgeh hemû parêzgeh hemû dever boz bi bosta Axa vê Kurdistanê ji hejî hindê baştirîn xizmeta bête kirin ji ber ku hîç deverek nema qurbanî da nedît bît, wêranî bi ser nehat bît. Bi her hal em hêvîdar în li bajarê Duhokê gileya ve xelkê û serinca berpirsên Duhokê hatibîte eger her hîç nebît Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev rêyên serekî ku rojane giyanê xelkê me lê distînît îlacekî lê biket, çareseriyekê bo bibînît. Bi her hal em hêvîdar în serinc gihiştibît. Gelek spas bo we ku heta nûke hîn temaşevanê me bûn. Em gelek spas. Bo kafe û restoranta Klaus Hass li bajarê Duhokê dikin ku ev şeve mêvandariya bernameyê dabeş qebûl kirî. Gelek spas bo hemû layek.